ملای تماشاوانان هێژا هەڵبژارتنên Tirkiyeyên parlamentoyê û serokkomariyê jî berî demekê Kurd bi dawî hatin. Hilbijatnên şaredariyan li pêşe ku amedekarî ji niha ve ji alî siyaseta Tirkiye ve ji bo hilbijartinên şaredariyan têkirin. AK Partî bi niyaz e hêvî dare ku windakirinên bi taybetî jî bajarên mezinên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî ku di hilbijartinên پێشتر ê parêzgehan de windakirî carekî bi dest bixin, gelo peyama AK Partî bi taybet jî bo Kurdan çi dibe. Mutabaqateke civakî, aştiyeke civatî bi Kurdan re ji nû ve teyî damezrandin. Em derbasî stûdyoya me Diyarbekirê dibin Mahmud Şimşek, Serokê Komeleya Mutabaqata Civakî û çavdêrî siyasî jî mêvanê min e. Silav bote Birêz Şimşek. Birêz Şimşek hilbijartinên parlamentoyê serokkomariyê bi dawî hatin, hikûmeteke nû hatiye avakirin, gelo AK Partî destê xwe dirêjî mutabaqatekê, lehevhatinekê bi Kurdan re dike, tu çawa dinirxîne? Sesiniz gitti. Denge ve şu. Min wer negir. Sorunuzu alamadım. Min pirsa ve wer negir. Birêz Şimşek hilbijartinên Tirkiye bi dawî hatin, hikûmetek nû hat avakirin. Gelo bi vê hikûmeta nû AK Partî destê aştiyê dirêjî Kurdan dike, peyamekê dixwaze bide Kurdan, tu çawa dinirxîne? Şimdi dinleyenlere ji bo kesên bo hemû temaşawanan silav û rêz li ser pirsa we di nava pîvanên demokrasiyê de fêmkirin û dana fêmkirin pir giring e. Li Tirkiye demokrasî ji bo tiştê herî giring ew e ku mafên demokratîkên Kurdan in. Lê rêya daxwaza mafên Kurdan divê di çarçoveya mekanîzmeke demokratîk de be. Ji bo vê AK Partî piştî hilbijartinên 2023 helwesta AK Partî zêdetir ji bo demokrasiyê gelek kadroyên xwe guhertin ji navçeyê gelek kes bûn endamê Encumena Wezîran her wiha em dibînin ku dê berê xwe bide siyasetekî demokratîk. Lê helbet ev tiştê herî giring ev e ku dê AK Partî hilbijartinên şaredariyên de çi bike di pîvana giring ev be. Demokrasî de partiyek ku AK Partî divê xwe herêman de jî xwe şaredariyan de jî bihêz bike. Ji xwe AK Partî destpêka xwe ew e ku ji şaredariyan hatiye û bûye desthilat. Çawa Partiya Refah hilbijartinên Stenbolê, şaredariya Stenbolê bi dest xistin û Birêz Recep Tayyip Erdogan wê demê bû şaredarê Stenbolê, ew bû pêvajoyekî wek nexşareyekî Erdogan bû serokkomar. Ji bo vê ev hilbijartin jî sala 2019 Ankara, Stenbol, Adana, Mersin ji destê me çûn û careke din tê xwestin AK Partî careke din dixwaze başa Birêz bajaran bi dest bixe. Belê Birêz Şimşek niha hilbijartinên 2019 de li Stenbolê jî, Ankara jî, Adana jî, Antalya jî, Mersin jî, yanî windakirina kandîdên AK Partî herî zêde ji helwêsta dengderên Kurd derket. Dengderên Kurd dengê xwe dane namzetên din. Gelo AK Partî di vê hilbijartinê de, hilbijartina 2024 de dê bixwaze bi taybet yanî li gel Kurdan
پرۆسەیەکە نەرمتر برێڤە ببە هەندا خوازین کوردان جیبجی بکە کو کورد دە هەلبژارتنان دە yani bikêmanî ne lê dijî namzetên AK Partî. Tu çawa dibîne? Şimdi tabii göstergeler tiştê tê dîtin em dibînin ku de helwesteke erênî hebe lê di demokrasiyan da partiyek ku legal divê hebe divê pêwendiyên desalat û opozisyonê de wateyê xwe nirxekê xwe heye. Erdoğan û desalat ji bo helbijartinên şaredariyan opozisyonê wan dijberê wan ne CHP ye. Dervey CHP HDP nabe desalat lê taybet de helbijartinên herêmî de û helbijartinên giştî de di pêş partiyên ku bibin desalat astengiya wan durust dikel. Zêdetir ev astenkirin carna pêşa demokrasiyê jê digire. Divê destpêkê di nava sistemê da kesên ku di nava sistemê de hene divê ev aliyên çekdar û ev partiya legal, partiya yasayî divê ji van her du mijaran re çareseriyek were dîtin. Ev karê wan e. AK Partî desalate derfetên dewletê bikartîne û di heman demê de rên xwe bi xwe diyar dike lê divê demokratîk be. Le navçeyê hinek kes hinek û wek geştyaran diçin û tên wek turîstan tên û diçin hinek çepgir hene ew tên helbijartin. Kekê Mahmûd dixwazim yani vê meselê bînim ziman. Yani di mesela Kurd e mesele tu dizanî ne bi organîzasyonan birêxistinan ve girêdayê meseleyekî milletekî ye. Mesela neteweyek ye, zimanê xwe heye, çanda xwe heye, kültura xwe heye. Gava zimanê Kurdî tê qedexekirin muhafazakarên Kurd jî dilê wan değişê, muhafazakarên Kurd jî ji siyaseta devletê siyaseta AK Partî jî nerazî dibin. Yani AK Partî amade ye ew siyaseta got rêve birî di şaredariyan de. Danîna qeyyûman, nerêzgirtina îradeya xelkê di hilbijartinan de. Ez tere bêjim zimanê Kurdî perwerdeya wê di wan mijaran de AK Partî amade ye sekneke nû diyar bike? Şimdi şüphesiz kim ne bêguman ki çi bêje bila bêje demokrasiya Tirkiye îro de AK Partiyê de kombûye. Partiya ku demokrasiyê pêş dixe. Ew ku rê dide demokrasiyê, rê tengav da derdixe. Ev pêşengê vî AK Partiye û tu partiyekî nîne. Hinek partî hene marjinalin daxwazên wan hene lê ew valane. Lê tiştek ku ez dibînim lê bajarên Kurdan û li metropolan êdî xelk bi dilê xwe dengê xwe nade HDP. Kesên ku dengê xwe dane HDP çi ji HDP hêvî dikir, ji wan çi dixwast lê gelo HDP çi daye wan û armanca HDP çi ye û armancên gelê Kurd çi ne? Eva çi qas nêzîkî hevin. Eger tiştekî wa heye wê eger HDP nûneretiya gelek nebe ev gel çima deng dide HDP. Dide girtiyên xwe, dide firariyên ku li çiyayê dide wan. Ji ber bi vê baweriyê dengê xwe dide hebe. Lê dît ku HDP ji van mijaran yek jî bikar nayîne tenê ji helbijartinan de kesên sosyalîst çepgir tîne derdixe pêşgel.
jiber ve yeki tişten ku em de bejin em desalata AK Parti'de gelo çi lazım çi be em de bejin ve heremi o seranser Türkiye deve daxwazin gelo ku hatiye fişar leserin deve be armancı siyasete güvere kirine لگور من دستلات آک پارتی لگل همو شاشین وان مرف دکاره لگل وان قصب که باخ و ایرو او کادرو هنکو مرف کاره به هفره دانوساندنان بکه دیالوگی بکه و اف جی جبو گل کرد جی هری زیده گل کرد هری زیده جهیل اردوغان و تی فهم کرن ایرو همو پارتیان امله بنرن هلوستا وان جبو گل کرد جبو دردن و جبو خدمت گزاریه گل کرد کسی که دست خوب بیم هوای درج بکن تنه اردوغان دکاره وان کارم بکن بله از دخوازم ویجی بیجم دوی ام و مجار ایدی شر خوینه درخنه ام بکن نه شر طولدان اواد نه طول وکرنه دوی هل ام پشتوانیا سیستما دموکراسی سیستما سرکاتیه بکن او سیاستا کرد خدمتا کی دکه اف دیار اف ندیاره از به دلگرانم جبو و از بجم ده هلبجارتنن شارداریان دا لنافچه امل هرم تایبت شارداریان دا کجا دستالات ورد ببد دستالات جی وک میناک لدیار بکره پارتیه کی زت دستالات اگر دستالات و شارداری جهب آشت نبن دیجی هف بن ev xizmetguzarî kêm dike. Belê peramata gihişt birêz şimşek gelek spas bû te ji Diyarbekirê gelme.